Bajarokê Girkêlekê pakrewanên Komkujiya Helepçayê li bîra xwe anî. Bêvexwendinekê ji Aliya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û bi amadebûna hejmareka mezin ji xelkên bajarokê Girkêlekê ya Rojavayê Kurdistanê pênc xulekên bêdeng li ser canê pakrewanên Komkujiya Helepçayê lê navenda bajarokê Girkêlekê hat rawestandin. Her wiha tevgera çûn û hatinê jî di nava cadeyên deverê de bi yekcarî hat rawestandin.